Vara Parxudres podcast'te. Beri Barane ya Milko Manchesky ko filmeka sala 1994 e bi senaryoya xwe ya salem û bi müzikên xwe tesîreka tam li min kir. Film behsa meseleyên etnîk û dînî yên hêla Balkanan dike. Meseleyên etnîk û dînî meseleyên ku her zamanî ji xwînrijandinê ra zû zemînê çê dikin. Ji ber ku di filmê da fotoğrafçiyek heye, fotoğraf hene, ez bi filmê hinekî ser heyat û hikayeta xwe jî fikirîm. Salên 2014, 2015 û 2016 min ew her bên ji ber meseleyên dînî û etnîk çêbûbûn teqîb kirin. Fotoğrafên ji meydanên herbê hîsiyateka pîs çê dikin. Li ser xwe bêjim, bo min werga bû. Di destpêkê da ez digiriyam dema min trajediya herbê didî. Lê dura ku min xwe îkna kir ku karê min kişandina fotoğrafan e, îcar jî ji ber çênebûna hîs û hêsiran min ji xwe nefret dikir. Milko Manchesky di Berî Baranê da bi Ernawut û Makedonên ji hevdû nefret dikin halên herbê raberkiriye. Min bi fotoğrafan ekserî halên sîwîlên li herêmên herbê kişandin û eyba reş min ew derxistin, îmza û notên min li ser mîna hediye û xatirayan dan nasu dostan. Ew jî nebese fêdiya giran sala 2021 li Mêrdînê min bi performansekê fotoğrafên herbê raberkirin. Millet hatibû li gotinên min ên ser fotoğrafan guhdar bike, lê min bi dengê teqîn û peqînê silayteka fotoğrafan da sêrkirinê. Pir poşmanim. Nê îşî îşan pir poşmanim. Herbê, fotoğrafên li herbê psîkolojiya min xerab kiribû. Lê min seba çi? Min seba çi bi performansa xwe dilê millet birîn kir ku? Seba çi yanî? Milko Manchesky kane bi Berî Baranê halên herbê raber bike û tesîrekê li min bike. Lê ez Ömer Faruk Baran nikanim piştî herbê bi fotoğrafên xwe tesîrekê li însanan bikim. Naxazim. Ne pirin jî fotoğrafên min ên herbê. Lê ro bihata, baranek bihata bi ser da, min hart dîska xwe ya ku ew fotoğrafên herbê tê da bavêta ber baranê û bîr bikira. Her tişt bîr bikira.